Partiyên Kurdistanî yên Bakurê Kurdistanê li ser operasyonên firokeyên şerên Tirkiye helwestên xwe eşkere kirin. Partiyan bang kir ku pêwîst e demil dest operasyonên artêşa Tirkiye rawestin û Kurd dibin sîwaneke netewî de bibin yek. Divê ewilê em bizanibin ku heta Kurd di her parçeyê Kurdistanê yekîtiya xwe nehûnin dê nikaribin hemberî êrişên ew dewletên ku muhetabî pirsa Kurd û Kurdistanê ew ê nikaribin hemberî bendek xurt ava bikin. Partî di wê baweriyê de ne ku pirsgirêka ku bi salan e bi rêbazên leşkerî nehatiye çareserkirin, dê dîsa bê encam bimîne û çareserî jî zemîna diyalogê ye. Pêwîst e pirsgirêkî Kurd ji ber ku pirsgirêkî siyasî ye ve avakî siyasî û aşîtiyan e li gel bejdarbûna hemû Kurdan li Kurdistana Bakur ew mesele hel be. Siyasetmedarên Kurd helwesta dewleta Tirkiye şermezar kirin û bang di hêzên Kurd kirin ku pêwîst e ji dûrî tundiyê Kurd siyaseteke hevbeş bimeşînin. Destê tarî di nav me dane, herkes bi gora menfaeta xwe me bikartîne. Vî jî ancak em gişt werin berhev û du helwestka baş dêne pêşiya xwe û li karşî wanê hane hemberê wanê hane yekîtiya xwe pêk bînin. Kongreya Civaka Demokratîk, Partiya Demokratîk a Gelan, Partiya Herêmên Demokratîk û Kongreya Demokratîk a Gelan jî di daxuyaniyeke hevpar de amaje kirin ku ew rê nadin şer derkeve. Partî û Rêxistinên Bakurê Kurdistanê amaje dikin ku eger pirsgirêka Kurd bi rêya çekan çareser bibiya, dê di nava 30 salên dawiyê de ev pirsgirêk dê çareser bibiya. Ji ber vê yekê jî pêwîst e her du alî di zemîna diyalogê de bi rêbaza siyasetê vê pirsgirêkê çareser bikin. Mahir Yüksel, Rûdaw, Amed.